Berf hatiye rê girtiye ji te dûrin dil êşiye. Berf hatiye rê girtiye ji te dûrin dil êşiye. Bû birînek nav hevala bû xêrîna sedsala. Bû birînek nav hevala bû xêrîna sedsala. Nabe nabe ma ev hale nabe nabe ma ev hale. Mina derdek bê dermane mina derdek bê dermane. Tu strane tu awaze hem hevale temburamin. Tu strane tu awaze hem hevale temburamin. Dest girane tilqetine serteşine perdhejine. Dest girane tilqetine serteşine perdhejine. Nabe nabe ma ev hale mina derdek bê dermane. Berf hatiye rê girtiye ji te dûrin dil êşiye. Ji te dûrin dil êşiye. Nav şirînê gula jînê tu şehîdel heftenînê. Nav şirînê gula jînê tu şehîdel heftenînê. Agir berdaye canê xwe govend bûye hesreta te. Agir berdaye canê xwe govend bûye hesreta te. Nav Leylaye tu viyane rê hevala Öcelane. Nav Leylaye tu viyane rê hevala Öcelane. Nabe nabe ma ev hale mina derdek bê dermane. Berf hatiye rê girtiye ji te dûrin dil êşiye. Ji te dûrin dil êşiye. Ji te dûrin dil êşiye. Belê guhdarên hêja delal ev deme û hemû demê we xêr û xweşî bin. Bernama me Hunera Êzidxanê îro du mêvanê me hene. Mêvanê me pir ezîz û delal. Em gelek kêfxweşhal in îro hûn li bernama Hunera Êzidxanê bûne mêvan. Hûn careka dî xêr hatin îro em gelek kêfxweş in hûn radyoya Çira Şingal mêvan in. Îro mêvanê me ê vê bernamê mêvanê me Sîpan Xelat e û Rêber Agirî ye. Hûn gelek xêr hatin. Belê em jî gelek spas spasiyên germ ji we re rê dikin ji bo xebatê we li ser ekranê radyo. Em îro mîvanê Şengalê ne, em îro li Şengalê ne. Em mîvanê radyo dengê Şengalê ne. Bernama Hunera Êzîdxanê. Bi rastî jî em pir kêfxweş in ji ber ku em îro li vir in, li Şengalê ne, li nav gelê xwe ne. Ez Sipan Xelat em ji Rojava vê gavê hatine. Bêguman hatinê me ji bo Şengalê ji bo cejna Çarşemê Sor bû. Em hatin tevlî şahiyê bûn. Em ji Rojava hatine. Silavên pir germ û hezkirinên pir mezin me ji derê ji bo gelê me Şengalê haniye û bi hêviya ku her tim her tim navberî Şengal, Rojava û hemî deverên Kurdistanê çûndin, hatin hebê em karibin hunerê xwe û rengên xwe ji hev re pêşkêş bikin û cejnên xwe pîroz bikin. Bi vê munasebetê ez dixwazim wisa bêjim, em jî hatine Şengalê pir kêfxweş in, bi rastî jî pir serbilind in. Ez û hevalê min Rêber Agirî bi rastî jî yanî cihê serbilindiyê îro em li Şengalê ne û em tevlî bernameyê Dengê Şengalê bûne û bernameyê Hunera Êzdîxanê. Ez dixwazim wisa bêjim berî her tiştî pir kêfxweş im bi hatinê Şengalê. Em jî kêfxweş in wekû em bêjin îro Sîpan Xelat mêvanê Çiyayê Şengalê ye. Em gelek kêfxweş bûn ku bi ahengê we, bi gotinê we bi rastî wekû em bêjin we we yanî we gelek kes dilxweş kirin bi gotin û stranê xwe saeta we xweş bê. Wekû em bêjin yanî Heval Sîfan, wekû em bêjin yanî heta çi radeyî tu kêfxweş bûyî dema tu hatî a Çiyayê Şingalê. Dema tu hatî qontara Çiyayê Şingalê, tu çend kêfxweş bûyî dema tu ew xelk dîtî û xelkî wisa pêşwaziya te kirî û wisa em dikarin bêjin bi dilekî nerm bi dilekî nerm pêşwaziya we kir. Tu wekê çawa dibînî? Bi rastî jî berî her tiştê ez dixwazim vê tiştî bêjim. Demê mirov tê çiyan û bi ser dikevê û digihê cihê herî bilind ji çiyan. Mirov hestên mirov paqij dibê, hestên mirov xweşiktir dibê. Ji ber ku gelê Kurd her tim berê xwe dayî çiyan. Her tim ji çiyan hez dike. Ji deştê zêdetir berê xwe didê çiyê. Azadiyê xwe, xweşikbûnê xwe, hebûnê xwe, hestên xwe yê xweşik, hunerê xwe hemî ji çiyê derxistiye. Hemî ji çiyê bi bandor bûye. Yani wek çavkaniyekê ye. Em jî demê ji Rojava hatin, wîn zanin Rojava Piranî bi taybet herêma me yê Cizîrê deşt e. Deşt e. Bi rastî jî çiyayên wisa bilind tune ne yan jî çiya tune ne em bêjin cana mirov herê serî çiyayekî. Bi rastî jî demê ku em hatin Şengalê çiyayên Şengalê pir bilind in. Çiyayê Şengalê pir kevnar e. Çiyayên Şengalê pir rewşekî xwe yê dîrokî heye. Ji ber wê jî demê ku em derbasî Şengalê dibin, em dikevin rewşekî ku wek ku em vedigerin dîrokê. Em wek ku vedigerin dîrokê xwe. Ji ber wê jî yanê berî her tiştî ez kêfxweş im. Berî her tiştî ez kêfxweş im demê ku ez hatim Şengalê, demê ku ez hatim nav gelê xwe yê Şengalê, demê em hatin Êzdîxanê, demê em hatin me coşê gelê me yê Êzdîxanê Şengalê me dît Ji bo cejnê, ji bo roja çarşema sor çiqas bi coş in, çiqas bi kêfxweş in. Ew kêfxweşî hemî li ser rûyê me xuya kir. Me dît ku yanê bi rastî jî gelê me yê Şengalê bi kêfxweşiyekî Bi dilxweşiyekî bi qasî bilindbûna çiyayên Şengalê me pêşwazî dike. Ji ber wê jî yanê pir cihê kêfxweşiyê bû. Em hatin nav gelê xwe yê Şengalê yê ku gelek zehmetî, gelek berxwedanî, gelek em bêjin zilm û zorî dît. Heya ku em bêjin ev çend salên ku bihorî ne, em niha dibînin ku rewşekî baş heye, rewşekî ber ve pêşketinê heye. Ji ber wê jî ez dibêjim yanê berî her tiştî em kêfxweş in. Em kêfxweş in bi hatinê xwe yê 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 Şengalê û coşa coşa heyva Nîsanê bi rastî jî di li her deverê Şengalê xuya kir yanê û ew coş jî ji bo me jî çêbû wek pêşwaziyekî biharê pêşwaziyekî pir xweş bû yanê. Ji ber wê jî em pir kêfxweş in em îro li Şengalê ne. Ez bawer im xelkê Şingalê jî gelek kêfxweş in. Bi dîtina we, bi stranê we, siheta we xweş bê, dengê we her hebê û we rewşek da çiyayê Şingalê bi rastî. Em gelek kêfxweş bûn bi hatina we ku hûn li çiyayê Şingalê bûne mêvan. Destê we sax bê û her dengê we sax bê. Belê em wekû em bêjin Sîpan Xelat, Stranek wekû ser çarşema Nîsanê re kar kiriye eger eger bi dest hebê em ji te daxwaz bikin. Belê, dibê. Berê ez stranê bêjim ez dixwazim hinekî ev çend rojên ku em hatine vê derê bi çi rengî bû. Bi rastî jî hatinê me ji bo Şengalê ne yanî çawa bû Yanî carekê de çêbû. Yanî cejna çarşemê sor heye. Dibêt ku em tevlî şahiyên û şahiye û cejna çarşema sor bibin. Ê bi rastî jî wisa tiştekî pir balkêş bû, tiştekî pir xweşik bû. Me got em temam em amade ne, em ê tevlê bibin û biçin cejna gelê xwe yê Zîxanê em ê pîroz bikin. Lê bi rastî jî ez Ez vê bêjim yani berî ez werim Şengalê ji bo çarşema sor bi rastî jî wek stranekî wek gotin û awaz filan belkî tiştekî li cem min tune bû. Lê ji ber ku çawa gelek gelek caran Pir tişt hene ji bo tu stran ser bêjê lê her tiştek demek wê heye yanî gelek cara jî tu nikarê her tim her carekê stranekî çê bikê yan jî wisa. Lê demê ku em hatin Şengalê em hinekî geriyan berî şahiyê wek hestekê ji min re hat ku dibêt ku em sibê stranekî wilo Behsê çarşema sor bike, çarşema serê Nîsanê bike. Ji ber wê jî demê ku em hinekî geriyan, hinekî me pirs kir filan, em rûniştin ez û hevalê rêber, em rûniştin, min got mamoste rêber, min got min hinek peyv min ji bo çarşema sor me min çêkirin ku em çawa bikin. Hinekî em bi hev re şixulîn. Wek muzîkekî hinekî gelêriyê jî yanê. Me ji bo çarşema sor çêkir. Ez hêvîdar im tiştekî xweş derketiye. Em ê niha vê stranê wisa bêjin. Çarşema serê Nîsanê pîroz bel gelê Şengalê. Çarşema serê Nîsanê pîroz bel gelê Şengalê pîroz bel gelê Şengalê çarşema serê Nîsanê. Heyva Nîsanê bi xêr e. Govend bigirin rêz bi rêz e. Heyva Nîsanê bi xêr e. Govend bigirin rêz.